Serokê Amerîka Donald Trump digel şîretvanên parastina nîştimanîya Amerîka danûstandin li ser rewşa Sûrîye kirin piştî gefên wî bi pêkînana hêrişên moşekan dijî Sûrîye li ser bikarînana çekê kîmyawî li bajarkê Dûma. Ev kombûne hevdem bû digel daxuyaniyên wezîrê berevaniyê li berdem Komîta Xizmetên Leşkeriya Civata Nûnerên Amerîka. Em hewl didin ku nehêlin mirovên bêguneh bên kuştin. Lê li ser asta stratejî, ka çawa em ê karibin nehêlin ev pirsa ji destan derkeve. Amerîka di peywendiyan de ye digel hevalbendên Ewropa. Serokwezîra Brîtanya Theresa May digel endamên hikûmeta xwe kom bû bo helsengandina şêwaza kirdareka leşkerî dijî Sûriye. Li demê Serokê Fransa Emmanuel Macron helwîsteka tund wergirt û da zanîn belgehên piştrastkirî hene ku hikûmeta Sûrî çekê qedexekirî dijî sivîlan li Dûma bikar înaye. Nous avons la preuve. Me belge hene ku hefteya borî çekê kîmyawî bi kar hatibûn. Bi kêmî ve klor hatibû bi kar anîn û ji berê niha jî rejîma Beşar el-Esed bi kar anîbû. Şîretvana Almanya Angela Merkel dibêjit aşkiraya Sûriye embarên çekê kîmyawî wêra nekirîne li gor rêkeftina sala 2013 û welatê wê beşdarî çi operasyoneka leşkerî dijî Sûriye nabit lê hindek pêngav wê bêne havêştin wekû bersiv bû hêrişa Dûma. Rûsya hevalbenda sereke ya rejîma Beşar el-Esed daxwaza kêmkirina girjî û aloziyan dike. Em di sala 2018 de dijîn. Me hemû curên peywendiyan hene û ji wana Twitter. Em dikarin tevaya pirsan çareser bikin. Bi peywendiyeka telefonî yan peyamekê. Di vê rewşê de ez bawer dikim bi têkeliyan kêşe çareser dibin nek bihêzê. Balyozê Rûsya bo Netewên Yekgirtî daxwaza kombûneka awarteya civata ewlekariyê diket û daxwaz ji Amerîka û hevalbendên wê kir dest ji kirdarên leşkerî berdin û dûr xist şer di navbera Washington û Moskow çêbit. Siyasetên dijminkariyên hindek endamên civata ewlekariyê û amadekariyê wan bû bicihînana wê siyasetê, zêdegaviye bi ser carnama Netewên Yekgirtî û gefe bi ser ewlehiya cîhanê. Em hêvî dikîn negihîte xalekê vegeran zehmet bît û rewş zor bitirse. Di hevpeyvîneka taybet de digel dengê Amerîka rêberê berê yê hêzên hevbeşên Amerîka Admiral Mike Mullen got danûstandin digel hevalbendên Amerîka cihê dilxweşiyê ye û gereke Esed bikevte ber givaşê. Di êrişa ji berî salekê ve piştî bikaranîna çekê kîmyawî Esed bi paş ve neçû. Ev pirseke girîng e. Çawa em ê guvaşê bi ser Sûriye de bikin? Bi baweriya min biriya Moskow Serok Putin ew dikarin nehêlin ku Beşar el-Esed çekê kîmyawî bikar bîne. Şareza bawer dikin eger gef û hêrişkirin bi ser Sûriye li ser bikarînana çekê kîmyawî wê ne çareseriyeka baş bit, lê şîretvanê Enstitûta Montaigne ya Fransî Dominique Moses dibêjit bersiv nedan wêrantir e. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.